Hinek endamên asayîşa Rêveberiya Xweser bertîl xwarine yanî rişwet pere xwarine, karekî xerab kirine. Asayîşê jî daxuyaniyek li ser wan belav kir û got, ew kesên ku li hemberî xelkê bêrêzî kirine, bertîl birine, bertîl xwarine, hatine girtin û wê bêne cezakirin. Asayîş dibêje, di dema derbasbûyî de hinek endamên wan yên ku nefsa wan erzan bû, hewl dan ziyanê bigihînin saziya asayîşê. Wan endamên asayîşê li ser rêbendan, li ser seytereyan bertîl xwarine, bêrêzî li hemberî welatiyan kirine. Ew endamên asayîşê hatine girtin û ji bo aliyên pêwendîdar hatine şandin û dibêje, asayîş dibêje ew kesên ku hatine girtin wê bêne cezakirin, mehkemekirin û cezakirin. Di daxuyaniya xwe de asayîşê ji welatiyan daxwaz kir ku li ser her binpêkirineke endamên asayîşê wan agahdar bikin.